Doh Duşemê civînên Desteya Biçûkkirî ya Komîteya Destûra Sûriyê bi amadebûna Kamîran Haco, nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di Komîteya Destûrî de dest pê kirin. Rêkarên neçariyê yên tekalî ji rûyê destûrî ve ku ji aliyê heşt endamên civaka sivîl ve hatine pêşkêşkirin, hatin gotûbêjkirin. Li gor ku hatiye ragihandin her sî şandê Komîteya Destûrî di du rûniştinan de yekem benda pêşkêşkirî gotûbêj kirin. Civînên Komîteya Destûrî wê bo dema pênc rojan berdewam bikin. Di gera heştan de çar xal wê werine gotûbêjkirin ku ew jî ev in. Yek rêkarên neçariyê yên tek alî ji rûyê destûrî ve ku ji aliyê heşt endamên civaka sivîl ve hatiye pêşkêşkirin. Du, parastina dezgehên dewletê û bihêzkirina wan ku ji aliyê şanda rejîma Esed ve hatiye pêşkêşkirin. Sê, ji kobûna destûr û girêdan bi rêkeft û peymanên navdewletî re ji aliyê Desteya Danûstandkara Sûriyê ve hatiye pêşkêşkirin. Çar, dadweriya veguhêz ji aliyê heft endamê civaka sivîl ve hatiye pêşkêşkirin. Derbarî benda di yekem roja civînan de hate gotûbêjkirin. Îbrahîm Biro, endamê Desteya Danûstandkara Sûriyê û Endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê taybet ji Arkê re got, Ew ê di yekem roj de hatî gotûbêjkirin tu peywendiya wê bi destûr ve nîne. Ji alî xwe ve Tariq El Kurdî got, Heşt kesan ji civaka sivîl bendê rêkarên neçariyê yên tekalî ji rûyê destûrî ve ku ji çar xalan pêk dihat pêşkêş kirin. Tê de behsa rêkarên navdewletî li dijî rejîma Esed kirin, hewl dan wan rêkaran bi rêkarên vegera koçberan ve girê bidin. Lê ji aliyê beşê din yê şanda civaka navdewletî ve bersiv hate dan û ew bendê hate pêşkêşkirin bi tenê merem jê siyasî ye û ev bend piştî bicîbûna biryara navdewletî 22 54 wê werine gotûbêjkirin. Ji aliyê xwe ve Hesen Herîrî got, Ew bendê heşt endamê şanda civaka sivîl pêşkêş kirî bi tenê tê de terkîz li ser sizayên aborî li ser rejîma Esed hatiye kirin. Ji aliyê xwe ve Hesen Herîrî got, Ew bendê heşt endamê şanda civaka sivîl pêşkêş kirî Bi tenê tê de terkîz li ser sizayên aborî li ser rejîma Esed hatiye kirin û ji aliyê şanda rejîma Esed ve piştevanî hate kirin. Îro di duwem roja civînan de parastina dezgehên dewletê û bihêzbûna wan ku ji aliyê şanda rejîma Esed ve hatiye pêşkêşkirin hate gotûbêjkirin ku her bendek ji wan bi du rûniştinan di rojekê de tê gotûbêjkirin. Di gera heftan de ya civînên Komîteya Destûrî de ev xal hatibûn pêşkêşkirin. Esasiyatên desthilatê ku ji aliyê Desteya Danûstandkara Sûriyê pêşkêş kiribû. Nasnameya dewletê ku ji aliyê jimareyek ji endamên civaka sivîl pêşkêş kiribûn. Ku ji aliyê rejîma Esed ve hatibû pêşkêşkirin. Rêxistina karê desthilatdariyên giştî ku ji aliyê Desteya Danûstandkar ve hatibû pêşkêşkirin, hatibûn gotûbêjkirin.